Çand û hunerê xwe dihête niyasîn. Kurd jî ji çi miletan kêmtir nînin di biyavê folklor û hunerê xwe de. Lê bi gotina hin ji hawlatiyan roj bi rojê cîlê noke ber bi dîtal û folklorê biyanî ve diçît. Bi egera wê yekê ku ragihandina kurdî giringî daye dramayên biyanî. Ya girîng e ku keça Kurd cilûbergên Kurdî bikete ber xwe. Çimkî ev e tiştek e ku yê me yê filklorî ye û em şanaziyê bi cilûbergên xwe yê Kurdî dibin. Belê pa ji ber dewletên biyanî û filklorê biyanî têde nav welatê me de ya girîng ew e ku em filklorê xwe nîşa xelkekê bideyn. Rastî ev rûkestekî berz berz yê li dev me peydo bûyî. Boçî? Ji ber ku keltûrê xwe diyar dikeyn. Hez dikem her sal wisa yanî ku bi serbestî û bi serbilindî keltûrê xwe diyar bikem bo her kesekî bizanîn cilûbergên kurdî. Bi rastî keça kurd gelek girîngiyeke xwe heye ku cilên kurdî li ber xwe bikin û ji kevin de jî her keça kurd gelek xizmeta welatê xwe welatê kurd de kiriye û pêdiviya ne bes bo rojeka ev rûtînê bi cilên kurdî bi xwe bixemilînin belku her her roj cilên kurdî li ber xwe bikin. Kes sivrike dibînim hemî heval û xwişkê min hemiya cil û bergê kurdî dikirîn ber xwe û geleka giring e çikî ev e keltûrê mirovî diyar diketin mirov ka kurd e yan jî biyanî ye yan jî. Nebûna muzexanan li tevaya bajêr û bajêrkên Herêma Kurdistanê û giringînedana çand û hunera kurdî ji layê hikûmet û mêjûnasan ve bûye cihê dilgiraniyê li dev çalakvan û taxa gencan. Me wek Yeketiya Qutabiyên Kurdistanê viya em evê çendê ev sala da bi şêwazekê ciwan bişên hindekî ji wî keleporê xwe, hindekî ji wê çanda ku me heye, hindekî ji wan dabû nerêtin nava me Kurda da em di rojeke wekî evroke de sax bikin. Em di wê dibêjin eger li mozexaneyek hebitin berdewam dê li zêdebûnê de bitin, li kêmbûnê de nabitin. Berdewam dê hêdî hêdî dê ew mozexane ya tijî keleporê me bidin ji ber ku keleporê me di mala de yê hatiye parastin. Tevaya welatên cîhanê girîngiyeka mezin didine çand û huner û folklorê xwe, da ku di nava welatan de zêdetir bihêne naskirin. Hem bi rêka dramayê û hem jî bi rêka vîstaval û danana mozexana. Lê bi gotina hin ji hawlatiyên bajêrê Zaxo, li Herêma Kurdistanê ew girîngiye di biyavê folklorî de nehatiye dan, ku bi tenê di salê de rojek hatiye diyarkirin ji bo liberkirina cilûbergên kurdî û nîşandana çand û hunera vî miletî.